Belê temaşevanê têja guhdarvanên belkeftî car di bo hemiya silav û rêz ez birayê we Çiyacan Gündüz îro jî em ser malpera xwe Hakkari Tanıtım noqte com me bajê xwe de ne nas kirin. Hevalê têja guhdarvanên belkeftî ji ber ku hûn jî dizanin em Culemêrga xwe ya rengîn alî alî de ne nas kirin û me tarzê cuda cuda li ser rûpera xwe pêşwazî dikirin ji bo temaşevanê dixwe. Aliyekî dî me tarzekî me hebû me dengbêjê dixwe, hunermendê dixwe û stranbêjê dixwe. Me pêşwazî dikirine bo hewa û şexsiyetê xwe û dengê xwe ve. Aliyekî dî me dehwetê dixwe, heyvê havînê buharê me buha pêşwazî dikirin û hindek dî me em çûna gundê dixwe, zozanê dixwe, me buha ew pêşwazî dikirin û tarzekî din me jî gelek xweş hebû. Bi navê Wata Jiyanê, bi tirkî Yaşamın Anlamı, me rihê spiyê dixwe, mazinê dixwe, heciyê dixwe, bo xwe dikirine mêvan û me manekê jiyana we digirt, ji ber ku ew mazinên me ne, ji wa me pitir dîroka me dizanin û ji ber ku ez neviyekê û ez kurekê û hemû mêvanê dixwe me jî nesîhetekê ji jiyana we dirêxişt û hindî ji me hat me ev nesîhet di pêşbazî kirine buha we. Ji ber wê çendî jî îro em li gelek gundekê şîrîn in, ser rêka Çelê gundê Sîwarkê ne, bo vê bernameyê jî Hecî. Hecî Simayê mêvanê min e. Ji ber ku bo vê mêvandariyê û ez gelek keyfxweş bûm. Ji ber ku hûn jî dizanin Mela Huseyne Bateyî dîroka me Kurdan de gelek tê de naskirin û gelek tê de pêşwazîkirin û hindek beytê tu yê tên. Beytê tu va texmînê 10 sala de kes nabêjî tê dê heciyê min û hindî dirêj in kes neşê tu tamahî bibêjî. Namê te bîra kesê. Belê û bey çendê jî heciyê min va beyta gelek xweş dibêjît. Va beyta bi mane dibêjît û em ji manekê jî va beyta dixin û ji ber wê çendê û jiyana wî jî jiyaneke gelek qey qedr û qîmet e û malbat ve. Ez hêdî hêdî mafe axiftinê deme û ji ber ku em hêdî hêdî guhdariya bikin. Heciyê min, ez xwe em ser ez çawa yî? Xwedê emrê te dirêj ke hûn gelek bi xêr hatin ser çawa. Wey rehmet dayma. Xêr û selamet hatin ser çawa hatin. Ev sohbeta hewa gelek xweş e bo me jî. Û bo me bîte dîrok jî înşallah. Bo me bîte serkeftin jî înşallah. Ji niha Xwedê baweriya me bi Xwedê û pêxemberê Xwedê heye. Mela Huseynê Bateyî jî Xwedê jê razî bît. Welî bû, alim bû. Rabbê alemê kerem gel kiribû hem dinyayê û hem bo axretê. Rojekê bêjin Mela Husênê Bateyê Xwedê jê razî bî hate Culemêrgê kela Culemêrgê dem Mîrê Hekarya. Mîrê Hekarya gotê Mela Husên gotê Mîre gotê ez verê xedemê milet cahêl e, nezan e, tu li nav miletî bigere dîn û diyaneta nûşa miletî bide rizqê te xeba Xwedê xeba min. Gotê bila Mîre ço cezbe ew ê rê nizanî 10 sal bin du sal bin yanî ew ê ew tarîx bi me nehatiye gotinê. Millet ji yara ke ro deye şeytan xilas nabin. Êk ço dev mîrî gotê mîrên ne heqe ku tu rizqê wî bideyî. No miletî gerhîtin millet hediyat detinê dexlî detê meserûnî detê yanî harîkariyê gotiye. Mîrî jî guhê xwe nede mîrî jî camêrî belkî mirovekî camêr bû. Ço qowîzê mabeyna her du kanûna hande befr Culemêrgê hat hate Culemêrgê. Ço dîwana mîrî, mîrî jî gotê Mela Husên, gotê mîrê got sale rizqê te li vêrê nîne, tu dê çiye Muksê. Muksê ew e ji Wanê ji wê ve. Ji Muksê heta Şirnexê bi tûna vê menteqê mîrê Hekarya hikm lê dikir. Rabû ser xwe gotê mîrê sêrê çiliya paşî pê ve Melayê Bateyî kanê sefer kêşa bi ser Muksê de li ser qewlê zivistanê cemed çêbû li solîna giriya min tê ji bo esmîna û derket. Navê kiça wê esmîn bû. Derket hema dariya Berçela. Miletî ji berê xedayê gotê mîrê benê Mela Husên çû Berçela kuro çawa gunê wê hê çû ber milî hande befre. Ço pişta çelê Berçela gera kalê bênê golanê ez jî çûme ser wê gerê min ê siwal jî kirî bêjin ji wî zemanî heta niha çewro wê befr nagirîte. Ne gola Seyîdxan e? Bênê tereş. Ne, bênê golanê. Got ço ser wê gerê sê şeva malwêrê bi emrê Xwedê. Roja sê spêde rovê benê ew quwata Xwedê ma heke vê zivistan de ku mîn te navê befrê îdare kir. Roja sê spêde rovê berê xwe detinê ew sîsmî û beybînê berkeviya bara şîngeha hindê robûn. Qeftey çên destên baregî jor dihat ço dîwana mîrî alem ma ecêb girtî. Mîrî jî gotê Mela Huseyên ew çi ye? Got mîre mela tê to ji dinyayê çîçekîna ji serayê pêr destê mîrî nayê. Gotê Mela Husên min nezanî tekrar ke. Got mela tê to ji dinyayê çîçekîna ji serayê pêr destê mîrî nayê. Xovê te destî got Mela Husên min kir tineke kur û erzaqê melayê bar ke do biçît. Erzaqê bar ke ço biharê hate ve dîwana mîrî Culemêrgê. Gotê Mela Husên gotê mîre got tu dê bi min sed kelîma bê kelîme ez ê rezê deme te. Got bila mîre. Got mîre em zemanê me ne, piştî zemanê me demekê ev zemanê me ye. Got zeman dihêt zalim rabûn Xwedê nenas, zulmê dikin bêhed qiyas, ji dînê wan re nema asas. Biret besta bûne weqî, heçiyê bi rih bît bênê feqî, feqî nînin fêl beraz in, xêrê xweşiyê naxwazin ew jî me dîtin ew jî eşît in. Fêqiyê reza bûne pîvaz, mezinê ciha bûne tolas, em wê ne riswa belingos, ew jî bi ser me dihat. Ew tiveka dûrhavêj nede destê nezanî, ew mehneka bêlixav bela serê xwedanî, cihê bêser û semiyan zû balke ji wî mekanî, cih jî bêsemiyan bûn, her kesek hema bi hurrî xwe ye. Heçî birê min dît got ez çiya me, heçî golkê min dît got ez ga me, heçî zelamê min dît got ez axa me, em rezîl û riswa mayne. Em hemî axayê ne, em hemî mezin î, keş me xwe bi kesî naguherît. Me milkê xafletê kêla, em lê çerîn wekû çêla, me dinya girt, axret hêla, berê me mal dinyayê. Ev dinya ye her ho nîne, milk û warê kesî nîne. Bi me kenîn me bixapîne, mirinê li bîra xwe bîne, mirin li bîra me nemaye. Ev dinya ye her ya ji xwe ye, hera pûçe û bê fayde ye. Heçê hejê biket ehmeq e, Allah min ji wan tewbe ye, qebir kûr e, mala me ye. Vê felekê me hewar e, ser serê me dingêna top û teyara. Gelî bira xwe nefiroşin bû para, dê li axretê bin xisar e, ew jî bi ser me dihat. Qebrê min û teng û tarî mişkê dibêt evî malî do bi xwe goştê gunekarî. Ew nemayne li bîra me mame xulam, me ew hemî hêlan, ew hemî çûn. Eve ya Mela Hisênê Bote ye, Xwedê jê razî bî, kîmet û bereketê hazir. Xwedê Teala me dete xatira xwe û pêxemberê xwe, milyaketêt xwe û van nexweşî û bela û fitna ser me raket, ew rehmê dete vê dinyayê, ew firsetê nedete zalim û bêbexta înşallah. Amîn înşallah. Bi xatira navê xwe û pêxemberê xwe. Kem kem. Ez pirsyara te kem. Mela Husênê Batê mirovekî ewliya bû, mirovekî mezin bû, rast e, dîroka me de Kurda de gelek cihekî qed û qîmet e girtî. Ev beytêt û beytêt me'ne ne, belê salana nav civata me de kesê wekî te ne nabêjît. Kêm dizanin û nabî te mî bîra li kesê. Û ez hez dikim mirovekî hindî wekî te bizane, hindî te bîn te bi exlê û de ez malbata wî bizanim. Ka tu ji kî ji malbatê yî, nav û bav û baviyê te, tu ji kî yê Xwedê dayî, ji ber ku em hez dikin ev beytê xweş bo me bêjin em bîna kola û bizanin. Teşekkür te dikim. Xwedê Xwedê em vî gundiyê bin. Siyawirkî. Bav û bapîrên me jî yê ji vê şebabê hatîn. Navê gundê me vê şebabê bênê Sergivanê. Yê ji wêrê hatîn. Eslê xwe em Mamxirayê ne, em Pismîrî ne. Pismîriyên Mamxir ne, em Pismîrî ne. Heta kela Ava dî ne kela xweşe bî. Ew jî bo pîrkê me ya ava kirî, Mîr Bedir ya ava kirî. Mîr Bedir ya ava kirî. Cevêca kê zemanî bî pêre em nizanîn yanî em ya hatiye gotinê min gulê bûy Mîr Bedir ya ava kirî kela xweşe bî. Ew jî ya ava kirî. Ji wê zemanî û heta niha elhemdulillah tarîxa me jî hey û sinsila me jî ta ewê diya me hey segera me ya hey sinsila me jî em sinsila Xwendî Binî Welî ne. Em silsila xwe dibinîn çimku secera me hey dev me Şêx Mezerî bû mayê Iraqê. Dev Şêx Mezer min Şêx Mezer jî mirovê me bû. Ema ew pey ve ji wê muhacir bibûn ew çûne Iraqê em wê nebîn. Hûn malbat ve şêx in? Ne ew ew malbat bûne şêx. Belê ku em malbatekî yanî em bavkekî. Em bavkekî. Eve jî yo heye ku tarîx û dê me secerên me jî. Belê ez xulam. Ez xulam te gote ez ji eşîra mam xulam e. Belê. Belê rast e. Qismîrî ne. Belê rast e. Ser fikr û ramanê me em hez nakin eşîrê pêş pêş bê. Belê ja. Ji ber ku nasbûna me ye. Ah belê ku eve bizmara xwe ye em bêjin. Belê rast e. Eşîrê ya çû. Ya eşîrê ya çû. Ez hez dikim vê pirsewê ji te bikim. Belê rast e tu vi gundiyê xwe de dayî. Belê bab û bapîrê te kîj sal hatine vi gund? Bab û bapîrê min, bab û bapîrê min eve berî 400 sala zêde hatîn. Maşallah. Wextê hatîne vî cihî ev cihe hemî felelê bû. Tiyarê hemî cihê fela bû. Cihê tiyarê wesa bû yanî hindek ku nedizanî kanê nava tiyarê şev an roj e. Riya însana lê netat. Lê netot, însan netot, heke yekî mêrek kuştibû, an jiney revabû, yanî xwînê lê ketibû tiyarê osê bû. Him di rê neda alemê ku bizan nava nava tiyarê ya çawa ye. Ya wesa bû. Wextê mîrê hekar yan jî hatiye kela Colemêrgê. Culemêrgî wî zemanî mîladî zemanî bû. Wê tarîxê Mîrê Hekarya ne li kela Culemêrgî bû. Mîrê Hekarya warê Berkîzî bû, pişta gundekî bênê Îde wêrê bû. Vêrê serhed nebû. Bo befir lê neto. Eynî ştîn hem wîn Cizîrê Silopya, boran lê to befir lê neto serhed nebû. Çend salan wêrê boran, rojekê pawîz bû, serê çîriyê gote kiça xwe here ovê bû me. Kiça wî şo ser kaniyê hat ku bavo kaniya va bûye zîv. Yanî cemedê girtibû. Goya bûye zîv. Mîr rabû çî nêrtî heqe di cemedê xwe girtî. Hat êl cema kir gote êlê xwe karê xwe bike Xwedê Teala qewlê xwe li me guharîn. Yanî her sed sala qirneke Xwedê Teala dinyayê de gişt ket. Her sed sala. Gote Xwedê Teala qewlê xwe me guharîn. Rabin kadê Xwedê Teala çi bi serê me heta biharê be neşîn vê êlê çar dawe heta li me bîte bihar. Ew Rabbi Alem îdare wan ke heta li vîya bihar, biharê ji wêrê barke ço gela Culemêrgê. Culemêrgê hingê heta hê berî Mîrê Hekar ya xirabe bûn, navê hê Culemêrgê nihet bênê Çolemêrg. Çoleme bû bes hemo mêrg bû, hemî av bû, digotê mêrg, yanî mêrg bû. Tu hêj vê gavê jî xwe bi derekê Culemêrgê hemî çol e. Ew mêrg e, belê. Digotê Çolemêrg. Piştî çavê navê yekê ye Culemêrgê. Culemêrgê qedîm da cihê hevkaretê, cihê Kurda ye, cihê me ye, ez dad û bav û bapî û kalê me yê lê borandî. Destê Tirko ve ne berdabû. Em ê pirsiyarek ji te bikin. Ev beytê Mela Huseyne Bateyî te ji kî gulê bûn? Malbatê te êk digot bab û malê te an te ji kî gulê bûn? Te ji kî girtin? Melayekî gulê bû ew mela jî ev e îhtimala 60 70 salê çûye rehmetê. Ema ew ya bû bi gotî min jî bi xwe girtî. Meraqek hebû hemû gavan. Ev gunde cara yekemîn me dît çavê xwe şükür elhemdulillah. Û malbateke hindî hewa qedr û qîmet li vê de bike ez heş hez kem jin kolawo bikem. Ez bizanim ka malbatê kî ye. Babê te, dayika te, bab û babiyê te, şivaniya te ji ber ku veyne hewayê te îja me vê çava dixwar te behsa şivaniya xwe jî dikir. Ez hez kem va qisa ji te gulê bûm ji ber ku ew jiyana xweştir bû ez xwe da. Kerem ke. Ya wêrê jî bavê min jî eynî îstî min gotî, yanî bav û bapîrê me ji vê şebabê tatîn. Ha nevî gundî gundê me yê jûr yê ku wê wextî bêne xwe nezeviya. Yê wextê felek vî cihî ew li xwe nezeviya bû. Piştî fela berday hat nevîrê. Hat nevî gundî heft sala ew û fela jî li bêrê li devê bûn. Piştî hîngê fela ew li mayî jî ewan jî çûn gund ma bû wan. Heta fela jî gotê gotê mama eva em çûn. Heke em hatîne ve em birayê tê. Heke em nehatîne ve bila bihewe. Helal. Erê walla. Çûn. Çûn bavê min jî mal vêrê bavê min dayika min ne berî dayika min jinek hatiye hebû gotê Helîma çar kur hebû. Çar kur hebû kurekî wî jî bi xwedê yî li jina bû jin jî bû xwastibû yî nîşanî bû. Pawîzê kurkekî dî hebû ew du sal bû nehatibû piya. Gundekî her nav Seyîda bênê Pîr Bekir a merzarekî lî got dê robêne ser Pîrê Bekir belkî Xwedê Teala yanî piya dertê e. Zivistan bû. Ew jî robin ew û kurê xwe Silêman navê wî Silêman bû kurê wê mezin. Robin çin çine wî. Li wê re robê alê me Xwedê Teala emr da befrê befrê lî kir. Oh hinde befir hat. Hinde befir hat ew jî robû şwêrê piya ber zemanê piya bû. Kene befrê hêdî hêdî û hêdî hêdî û şevekê wan ev gelî ve roja xweştirê hatine rasta Dêra Mersa hat bînî. Bûye rastê ew rê serê wê milê de hat. Çûne serê milê ber hêre vebûn renî hatibû. Reniya befrê çûbû. Kurê wê jî hat gehişte nîva kurê nê cihê befrê cemidî bû cihê reniyê. Pê xwe lê det befrê hilavê. Jor da navê reniyê ket. Rengê îno, ew îno da berzî. Day robû, gudê dûr do çi berê xedê min ko kulê ho. Yê dîtirê porzûnê do porzûn jî çiqlê dorê vekir ser rê dûv kurê xwe da hot. Dûv dihat ew jî ket befrê ew jî îno ew jî eynî bire dev kurê her du çûn mane bin keviyê de. Ew lêrê xeniqî. Yê dî jî porzûnê do sirrê da ew jî lêrê mir. Roja paştirê bengê poste piya bû. Tiştê vê govê nebû. Posteçî li wê rexê hatin do çine çelê. Hatin rê dît dewsa heta hatiye wê rê dews hat û ji wê re venahat. Hane wî rosta wî çemê xiyoy vînê rosta dêrê nê ew mehele ye. Hinde mal wê wê bo pîrê min a. Lê kire gozî gotê dewsa hinde mirova hatiye heta filan erdî ji wê re venahatiye reniya hatî xwedê ze ew renî wa mirova yê birî. Şinê rabûn dûv roçe beşerek ser do çû. Çend dûv roçin herê. Her du înan e derî berî ve miribû. Kurik jî miribû. Înan din. Înan din heft sala bo bên ma bêjin. Kurkê dî dî ji hemî mire nema ma du keç man. Du xwîşkên min. Heft sala ma bîjin. Ola ji pîremêr bû, seremêr bû, hema ji du hînê me wextê dayika min îna. Axirê Rabbê Alemê ya ku gotî dinya tê wê ne mîrate kir. Xwedê Teala ez damê keçike, keçik jî min mam ez. Mam ez. Bavê min jî gelek emir birbû, 140 sal emir birbû. 140 Erê, pêtir jî belê ewî gelek car got, got yanî bîra min gelek û pirsyar jî got ya ez zanim emrê min 140 e, pitir e belê 140 e ez zanim kesin emrê min çi 140 salî ye. Bavê min ji zelamekî we bû, yanî li vê menteqê barkê hevalê bavê min zelam nebû, hem bo lawîniya xwe hem bo zelamîniya xwe. Xwedê tavayî ve rabû ser xwe, hey serî û gihişte korî ta. Handî bilind bû. Rengey lê bû, haştî vê ronahî we spî. Ez xwe emrê te, emrê te çend, emrê ço çend e? Emrê min 77 e. Tu zarika dûmahiyê îman yê babê? Erê wala. Vêca piştî bavê min mirî ez jî benî bê ser û ber bûm, kes nebû jî. Hema ew dê xwe rêncberê xwe, polê xwe û hemî qomê xwe bûm ez. Aha, te xwe sot vêca. Piştî te gotî rêncberî, tu vê tu mam çîrokê di rêncberiyê jî bêjî. Ev e, rêncberî polehiya û cotiyariya û mesela ev şûle hemî min xwe dikir. Dê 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 heta çûme eskerî. Wexta çûme eskeriyê jî jinka min min du kurik hebûn, du kur bî kiçikê min hebûn. Xwedê bêje înşallah. Belkî hîn binirsin Bekir kurikê min e, ey Xudanê por xêr Culemêrgî. Ew î pişîr bû. Ew î pişîr bû, got wela dê çine eskeriyê dê bo tê kukê malê mêr zû min. Ez jî hatime mal, min porê xwe kir ku da çi min jî kilîlka xwe avête ser banî. Min der qilf kir. Mamê min, mam nebû pismam bû, belê min mamê xwe nedîtibû yê asas min ew digot got ewî mam heke ez ew pismamê tê yî. Ew yê birayekî be ez yê birayekî. Çavê min ket. Berda girî, wî jî berda girî. Got Smaîlo mamo ew çi ye? Min jî got mamo çi ne? Got çi got tavê tê? Min got mamo kilîlka xwe avête ser min. Hewaleyê Xwedê ke me de kulê ke. Got here bîne. Ez çûm bîne. Got em da te bêjim. Got got çi meraqa neke. Heke em henî mirî bila eyalê te jî bimînî. Heke em sax bîn tu ji niha Xwedê ez bê sax bin. Here çi meraqa eyalê xwe malê neke. Tu kî sala çû eskeriyê? Ev e 56 sal e. 54 e, 56 e nû. Oxî ne 54 e. Eskerî çend sal bûn wê salê? Du sal bûn. Du sal. Wala em çûn. Wala çûme eskeriyê. Heta ez çûyim hon me ji Xwedê eyalê me kes hotibû bi Xwedan tir bi wextê em bûn. Ev saxbê bû, Xwedan bûn, elhemdülillah, huzûr hebû, keyf hebû, viyan hebû, ştî vê govê nebû. Vê govê em hemî birayetê dikin ji em sê roj rojek li ser yekû din adayî. Heke ma hingê we nebû. Wallahî ke rojê ê ku tu nedîtibû bêhna wan netat. Ez xwe em ji ber ku me ev sohbet xwe ji berkeftî li gel te kir ez gelek spas dikim ji bo te jî. Te du sala eskerî li kirê kir? Min Ecemî Denizliyê kir. Belê. Dostayê li Xazî Entabê. Maşallah du sala te wê jî navê bavê te ez xwe. Navê bavê min Ebûbekir be. Ebûbekir Xwedê jê razî bî inşallah. Hêdê de em hêdê ne ser beytê te. Tu dilê xwe hêdî bide. Hêdî bê axê axiftina min bawerî hêdî tu berê xwe ev e jî tiştekê wê diye bêje ev dinyaya jî bê em hidinekê ne piştî bû xwe. Ê Rabbê alemê ev dinyaya ji bo xotira wî nazdarî danan yê ku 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 vê ummetê înşallah Rabbê alemê ve ve şifaeta wî bêxît înşallah ji bo xotira wî danandî 63 sal emir borandin vê dinyayê. 63 sal. Ji wextê aleyh selam peyamberî kurê wî İbrahîm emrê wî heft sal bû. Heft sal bû. Ço dersê ders do feqiyan mektebê hicrê Xwedê Teala emir da melekê Ezraîl neke melekê Ezraîl bêje navê wî esmana teter e. Ezraîl erê teter e. Û wî zemanî bi aşkera tate riha. Ew ê ku tate riha wî ew ê dît. Heke Xwedane rehmê bo wextê tat dobe ya Rabbî xwezî evî hevalê ez wî birbama. Wesa rengekî we tat. Heke Xwedan guneh jî bo wextê dît dahoyke debe ya Rabbî eve yanî nêzîkî min nebît tu min ji destê vî qurtar ke. Rengê wesa tate însana. Hat pişta dergehê dayika me eşya ya jor vebû. Derî da wextê li derî da derve kir silav kirê silav ji ergê gotê tu çi kesî got ez teter im. Gote Peyamberê aleyhisselam gotê ya Resulullah mêvanekî min hatî navê wî teter e yê pişêra te dike got bêje bila bê. Çû jor dev Peyamberê aleyhisselam rişte xwarê gotê ya teter ya birê teter xêr bî. Gote ya Hebîbê Nûran e. Xwedê te kirî ferman e, Rabbê te kirî ferman e, bêje Hebîbê Nûran e ku wî kurê xwe anî ummeta xwe. Goya te te tu bi xêr hatî, madem Xwedê min kiribî ferman e, Rabbê min kiribî ferman e, heke pîr e û heke can e, kurê min ummetê heyran e, kurê min nezir e ummetê. Xwedî bi serê me were. Kurê xwe kire nezir bû me. Îbrahîm ê li hucrê dersa de te feqî êşa min navê de serê Îbrahîm. Serê wî lê bû êş ku te feqîya dersê denê ku lê serê min zêdeyê têşê li çima mal. Hat. Îbrahîm tê to ji derda, nazdar tê to ji derda, hemayla zêr ya di berda. Got babo êşekê serê min girt û neberda ew çi mêvan e di mala me de. Got babo mêvan e ka tê êk teter, êk teter ey xweş nefer, qasidê şahê ekber, qasidê şahê wehede jî veket babo welede. Îbrahîm têtoş hucrê û nazdar têtoş hucrê û Qur'ana lemnê rastê û çavketê melekê Xwedê û êcizê li ber rihê û. Gotê hûn lez bikin wê ew Îbrahîmê qeyxanî ew Muhemmedê noranî serê xwe deyna serranî êcizê li ber rihê û kêşanî. Got hûn lez bikin bilezînin cotey gulgaxê cinetê bînin ser sîngê Îbrahîmî bihejînin riha şîrîn jê bistînin. Ruha xwe da gulê gula Mihemedî bo ruha Îbrahîmî ya ji cenetê hatiye dinyayê. Îzraîlê dil neda ruha wî wergirî. Bêhna xwe da gulê. Spêdeya gul vemestin, xwe navê reşe ruhanêk Îbrahîm verestin. Du rindî ji ber çavê pêxemberî verestin. Got ya Rabbî tu me negirî agirê cegirê giran e, hewara Xwedê pê nawestin. Eyşayê dilpebirînê, cabêb de feqîr Medînê, sersîngê Îbrahîmê, xweş bêtin dengê Yasînê. Eyşayê dilpe kovanê, cabêb de feqîr meydanê, sersîngê Îbrahîmê, xweş bêtin dengê Quranê. Çend mela feqîr hicrê ne, hemî dersa bo êk bêne ji bo Îbrahîmî digiriyê ne. Çend mela feqîr hicrê wo, hemî dersa bo êk bê ji bo Îbrahîmî digiriyê wo. Şivê dîwey şivê dîye, Fatmayê xewnê dîtiye. Gotî, Ya Îmamê Elî me xewnê dîtiye îmana bavê min miriye pêxember gele şukriye. Elî dibê te qember e tu dindilê bîne dere lê bike zînê zere lê swar ke qîza pêxember e Hesen e Hesen e da dere da biçite mala bavê ye tiştekê qewmî li wê. Fatma swar kir hat hate li rê da biçûkê kes habî dî ber pazî. Gotê ya biçûkê eshabî ye emrê te şeş salî ye Xwedê dete te emrî ye tu bêje ya bi rastî ye çi li mala bavê me qewimtî ye. Gotê ya Fatma Nebî ye ya qîza pêxemberî ye ya herêma Şêx Elî ye ey mala bavê te mirî ye pêxemberî destên xwe şûştî ye pêxember gelek şukurî ye. Fatma ji der de hatiye Îbrahîm nedîtiye got min heram bî nan û ava heta ez Îbrahîmê pêxember nebînim çava. Got bavo bêje Ezraîlî. Quweta Xwedê pêxembera gazî Îzraîlî kir got, Ya Îzraîlî tu lez bike, bilezîne, riha Îbrahîmî bîne ya Hesen û Huseyna bistîne. Gote, Ya Fatma Nebî ye, ya qîza pêxemberî ye, ya herêma Şêx Elî ye. Ez Îzraîlê ker im, yî bêçeng im, yî bêper im, saetê li dinyayê digerê min hedê min ne ga du riha ji pêş rihekê ve biguherim. Wextê we gotî, Fatma zivirî, pêxemberê emir kir got, Babo Fatma vexwe nana ava. 100,000 20,000 40,000 û pêxember, me hemiya ev rêke ya li ber em çi bikev evdê di xwe lî ser. Dê baîl me peyda bî, dê qiyamet li me rabît, kur me fayê babê nabî, kiç me fayê dayikê nabî, me ferê me dê Allah bî, dê Muhammed Mistefa bît. Rabbê alemê me ber şefaeta wî bêxît înşallah. Xwedê Teala bi tûna bisilmanê ummeta pêxemberî efû bike dete di xotira navê xwe û pêxemberê xwe û milyaketên xwe ar me bête rehmê înşallah. Ev van xezeba, van nexweşiya, van fitne bela ser me raket înşallah. Ew rehmê û edaletê û sebrê û huzûrê dete vê dinyayê bi vê însanê înşallah. Hûn gelek bi xêr hatin ser çavan. Wey rehmet doy bavê te heciyê min. Ewe çi dûj min dibê niha? Wellahî heciyê min hindî em keyfxweş bû te dilê me ji piçek sot. Em ê wê çendê zilê boy nexweş jî nexwazin ez te pîroz dikim. Ji ber vê çendê te gelek bo me berfireh kir. Ji ber ku sallallahu aleyhi ve sellem Hezretî Muhammed hedê me nine em hedê wê de baxivin hedê wê de baxivin. Û ev jî îbadet Xwedê ne. Ez te pîroz dikim ji bo vê çendê ev maye diyar te ev te bo me xweş be. Bê kek jî bêjin. Belê, belê kerem ke. Tu dilê xwe heciyê min ev beytên xweş meane gelek keyfa me hat. Tu dilê xwe hêvî tu ma kîş kêm bêjî. Ba ê xwe dî bêjî bo. Kerem ke. Ew jî gelek ku xweş e. Kerem ke. Ew jî zemanê berê gele zengînê berê jî hebûn. Yanî zengîn bû xudan mal û maliyet bûn ema malê dinyayê nefîetî nade te kesî. Lê de te wî kesî yê ku. Dete rê, xêrê bi xwe tê dike. Xwace Eliyê Misirî zengînekî we bû ji wî zemanî heta niha dibin vanê mala tema tu filan kes ma Xwace Eliyê Misirî hinde qeder maliyat heye. Navê heta niha jî heye ji maliyata hindî zengîn bû. Mirovek hebû feqîr bû, pîremêr bû, kurkek hebû, kurkê wî jî biçûk bû. Pîremêr kete resaxiya mirinê gote kurê xwe babo ez çûm. Spêdê biçe dikana Xwace Elî kifnê min û cang û sabînê min bi mişwêrê bîn. Dê dete te got bila. Pîremêr emrê Xwedê kir. Spêdê kurik ji robû kir hegîrî bi kolan de çû xwarê çû derê dikanê. Gotê êtîm û sabîne te ka tu tiya reqî îşînî gîre got şivê dê bavê min miriye ne min cang e ne sabîn e ne derzî ye. Ez ê hatim ne cang û sabîn derzîya ku bavê xwe da bi derî. Got min derê dikana xwe yê girtî ne min cang e ne sabîn ne derzî rizqê bavê te li vêrê nîne. Kurkê kira girî bi kolana sûka da ço, cihûya xeyberî, ew jî bi derê dikana xwe bû, gotê, Ya êtîm te ku tu dikeye girî? Gotê, Bavê min yê mirî. Çûme dikana Xace Elî neda min cang û sabûn. Got, Were, min ê te. Cihû danê. Cangê wî dayê û deziyê û hemî tiştê dû danê, pore, pore heqê gor pola bavê wî jî dayê bi xwe jî çû ser mixberê heta ku veşartî. Wê şevê herekê xewneyê dî. Xace Elî jî xewneyê dî, cihû jî xewneyê dî. Cihûd xewna xwe do dît, ço cinetê, cinetê hemî diger xwe. Xoce Elî xewna xwe do dît, lê dibû qiyama ço ser pira sîratê vereş bî ku cenemî diket. Spêdê ço der cihû gotê cihû min xewnek xwe dîtî, te jî çi xewn dînî gotê herê. Got were te çi divê ez dê deme te em dê xewnê di xwe guherîn. Gotê ya tu zanî ez jî zanim ez naguherim. Em dê çîne der peyamberî. Çûne der peyamberî aleyhî selam. Gotê Xwace Elî benê peyamberî hoje ez rayê goxê bî. Ya Xwace Elî gotê ya Resûlullah hal meselê me vene. Qiyameta li min rabû ez ê çûm cehennemê. Gotê Xwace Elîyê Misirî ya ew cihê te ye ebedî ye. Dilminiye bê. Ew cihê te ye ebedî ye here. Ew çû. Gote cihû, cihûyo xeyberî û rehma Xwedê ke dilî û tu bêje çi xewne te dîtiyo. Gote ya Hebîbê Nûranîya, min dîya çima bi heştê qesrê min dîtiye. Qesrê min dî heftê dergeh lê ne, her dergehekê heftê kanî lê ne, her kaniyekê heftê ferşê mermer lê ne, her ferşekê heftê sucad lê ne, her sucadekê heftê hûrî lê ne, her hûriyekê heftê kezî lê ne, her keziyekê heftê zengil tê ne, her zengilê heftê awazat bê ne. Min sual kir eve çi û eve hemî îbadetê Xwedê ne. Got ey cuhî û xeyberî û rehma Xwedê lê barî û tu bêje şûrê pêl çi ye? Got ya Hebîbê Nûranî ye, min dê çûme cinetê qeserê min dîtiye bi du rûya xwe da nijintiye, bi nêvil erdiyê seyor ber esmanê jûrî ye. Min pisyar kir rakiye got ya Hebîbê Nûranî ye. Got hey cuhî û xeyberî û rehma Xwedê ket dilî û tu bêje şûrê pêl çi ye? Gote ya Hebîbê Nûranî ye, min diya çûye bi heştê qeserê min dît. Vera qîta nijintî bi du rûya xwe da. Min pisyar ke veke got êma Abekir Sedîq e. Gayê cuhî û xeyberî û rehma Xwedê ket dilî û tu bêje şûrê pêl çi ye? Gote ya Hebîbê Nûranî ye, min diya çûme cînetê qeserê min dît berezer e, nijintî ferşê mermer e. Min sual ke veke got ya Îmamê Umer e. Gote hey cuhî yo xeyberî yo rehma Xwedê ket dilî yo tu bêje şwêrê pêl çi ye? Gote ya Hebîbê Nûranî ye min de çime cinetê qeserê min dî bere sor e min jintî ferşê bimûr e bisêrke vege go ya îmamê bispor e. Gote hey cuhî yo xeyberî yo rehma Xwedê ket dilî yo tu bêje şwêrê pêl çi ye? Gote ya Hebîbê Nûranî ye min de çime cinetê qeserê min dî bere reş e min jintî ferşê binexş e min pisêrke go ya Bîlalê Hebeş e. Goya cuhî yo xeyberî yo rehma Xwedê lê barî yo bêje şwêrê pêl çi ye? Gote ya Hebîbê Nûranî ye min de çima cinetê qesrê min dî bere bone nijintî du rûya xwî dan dûran e min pisyarkeyeke goya Îmamê Osman e. Gote hey cuhî yo xeyberî yo rehma Xwedê ket dilî yo bêje şwêrê pêl çi ye? Goya Hebîbê Nûranî ye çima cinetê qesrê min dî bere ez pîye du rûya xwî dan nijintî em pisyarkeyeke goya Îmamê Elî ye. Gote hey cuhî yo xeyberî yo rehma Xwedê lê barî yo bêje şwêrê pêl çi ye? Goya Hebîbê Nûranî ye ez min dîye çûme cinetê qeserê min dîtiye şivêdî êvarê temam kiriye. Min pirsiyarke vake goya Xoce Eliyê Misrî bû gehişte cuhî ye xeyberî ye. Goya cuhî yo xeyberî yo rehma Xwedê lê barî yo pîroz be wa qesra te dîtiyo. Ya Rabbê alemê rehma xwe lê bike. Xwedê Teala agirê rehmê Xwace Eliyê Misrî biya şûn wî ke cehenemê. Ji bo çi? Bi xotira pênc gezê candî. Belê rast e, rast e. Vêca malê dinyayê dînber e. Rast e. No mîndel gel mirov. Ne. Ne. Ka tu Xwedê bo min bêje ev e kul mîndel bîra te. Elhamdülillah. Ya tamam ez çeke bêjim. Elhamdülillah elhamdülillah ev tiştekî cuda ye. Ez jî mesela tu xwe zane ez pêşkêş wan im. Bo tirkî sunucu. Ev e nêzîkî 300 200 bername ez ê çêdikem bo televizyona bî bo erde cuda cuda bî. Peyvêt min hemû gava eynî ne. Mêvanê te bo min tên, dengbêj wekî te têne bo min. Bo min sohbetê dikin, ez jî sohbeta xwe hemû gava lê ku tu diguherî û dubare dikim. Ev e mîne li bîra min. Hinek car ez jî xelet dikim. Ev e 200 300 car ez ê dibêjim. Ez nizanim ev kul mîne li bîra te. Wala tabi de de jora solê jora ke jaz no bêj. Bide Lê nabêjim. Ne nizanim ku mîne li bîra te. Tamam. Xalo ev veytena gelek şit xweş belkeftîne. Ji ber ku tu qisa gelek xweş diniye beyik. Ez hez kem hêdî din nik roja me vebêm. Û wek mirovê em dinasin û li herêma me da. Bey nihe mamekê min istihbaratekê da min. Heqê te da. Gote ew mamê te ter meselek hey. Naveka gund de. Tu bo me vê meselê berfireh bikey ez gelek Hadi keyfxweş bêjî bim. ba bêjî ömrü bu bite. Belê kem ke ez Xwedê ew şuna zalim bû. Ez jî biçûk bû. Bêje ma do çima du moya paz dibe te min Simoyla ama du moya pazî nehêlî. Wekî dê xemû min. Em do çîno. Me çîne bar pazî benî wî wextî dehbe jî mişeb bû. Belê. Hirç û filan û bêvan. Bawar bike hende sola ebê wî ebî deh hirç dikuştin. Hema bi çûyîva û pê wê diyo. Rojekê em çûne wî çemê hêjorî em ê ber pazî. Roja berê Seîd eşkelê te hatibû do ji te çelî. Hirçekê wê rohê lobiyê xwe hatibû binê xwe. Ez jî hate vê kira behs. Got da doy komuna gola hirçekê rohê li min heman du ez xwe. Êvarê em jî hatî spêdê got em ulan dê çîne stopê wê hirçê. Kura te tero em dê çûvî kun hirçê key. Bela xweş hirçê te Werê xwe xelkê digirî. Dê got neyse tu biçî. Em çûn. Spêdê me xweza xwe bir em çûn. Wala em çûne wî em çûne binê zevê ca û xortê hûş çend pîr tu bi sê zeviyê kir. Em çûne wî berhê xwezî derket ew jî got rrrr kira qêrî. Me hindî hirço me bir serê û xwe wî jokştê emel çikeftiyekî bi hirç din vebû. Hema got wo wo jor dihat. Jor dihat wala tu jî ber milê xwe berê dikî wala du ber dolonê wala sa jî gehiştinê du same hebû Seîd xort bûn. Wala sa rep û xwe lê da. Rep û xwe lê da wala çû holî sa. Xwedê sê ço bi pole jî nav lepê so da li hirçê da. Wala ji lepa derket revî gûze ku lêrê bû çû ser gûzê hirç. Çû ser gûzê em çûne binî be çû ser serê gûzê. Gote min wala li ser vê gûzê xwe me xorê. Xwero tetero dê ku çe ser gûzê nê hirç te xwe bide xorê. Got Xwedê dê şivê to vexorê. Ya Rabbi dê kulê ke. Wala min do ser gûzê ro ser ket gote min ko bi polê min da min jî bi polê wî do. Çû hirç mo bere xedoyê ku ev e jê li çû. Hirço serê gûzê min bere xedoyê hirço ew ê dê gûza do to bû. Şitî ji bêrê bihête bêrê. Hota do to yo gûzê him do bo serê mo hom mo bere hota ke. Ema mal him do bo serê. Kuro tetero dê kuro dê kî veçî. To ekê gûzê şitî ya hirço bêrê bi to ekê bê rastê wî berora. Yanî destê hirçê no gehîtê. Ew çû ser wî to. Wextê çû ser wî to hema hirçê destê xwe lê kir hirçê xwe şor kir. Ku do heke devê bihêt on destê wê do yanî tepolekê lê de. Destê wê do hêt bîrcê ve. Wîca tete jî bo Xwedê zilamekî zexm bû. Xwedê ber lov çavê berazî do Xwedê li zê derbos û bêre xisêkitî. Wey zilamekî wê dî bû. Wala her ew destê xwe dûzê weran destê xwe dî holê yî ku do dete ew ew ku polkê here xwe li vê rozan diko wê do. Wala her çemiş vêre vereşt vî toy vî toy vî toy hat birê dûzê kerd. Wala bo sorra bi xwe lê do. Sorra bi xwe lê do. Be nêbim çi lê ez biçûk hemû her ez xwe lê de xwe lê de xwe lê de xwe lê de nêbim çi lê zî ko. Wala jor de hata nêzî kerd bi xwe vir û te xwe gu ku bi polî min ji gotê ho. Wala hemû bezî her çiya nav destê sor da. Sehmoyê pê ew ji hera ev diyo xwe ke. Wala ma gehiştê wala ew gopal diyo da da Xwedê nav ço de gopalê diyo jî nav ço da Xwedê gopalê diyo nav ço da me jî tifnê têçê da ovit. Wala min dît hem holê to yo bo wergerim. Wala ço xwe mirê kuşt. Teterê hebûye Rustemê zal. Dalekê jî em ço Qeşûrî rehêdî ku gotê. Qeşûrî rehêdî ku gotê. Erê qeşûrî rexêdî bûn herî keriyo birincî. Lê kere ez kuro tetero kuro soro Ezîz gotê kuro soro ku ew tu kutkê kuro dê xwe te de kuro tetero dê xwe te de hemere hemere xwe min de diku xwe min de. Çi heddê wî ye? Erê Xwedê Xwedê hirço xwe kuşt. Belê. Xwedê nexlekê jî em çûne wê behsê bike bi hirço. Em çûne wê xolanê he hêlîne ku teyrî ser kezanekî bû. Gote min. Ka gel xwezî here, êdê çi mêrmê heke têşkê xwe rûkê me êvar em dê wan têşkû bixwe be. Ji bo tê dê bila. Ew çû ser nêra kezanê min ji gel xwezî çû. Ew ji wir de hate ser rê hirçekê tiroşê rû pişt wî. Sê ku diyê ber, ku diyê tu solî, du jê sola berê ne, ew jê li gel, hema her çend rohê li wir. Bila revî. Revî wila hat, ke xorî kuro soboxê ve hirçe ez xor. Wila min jî got, navê Seyda yekî kemer û yekî gurzo. Min got gurzo kemer were werin min lê xoftin. Wila ku me got gurzo goma navê wan got, yanî hema totin. Wila hatin, wila ser gehiştine xwe kê hirço me çû. Min de rawesta. Wa debî ez balo, ez vê balo sê te bibîme xorê. Te ewrê ke rohê lo min. Çend rojê pê ve çûn em çûne Xolonê. Em çûne Xolonê hêve ve me ji bi xwe şîr dû me do nonî xweyno me dî ser rewî. Wila hû birê xwe. Kuro gote min vêjo her çeçeko spî bû hû sêwî reş bû moko wan. Eynî ew bû. Got xwedê hirço min wa heye. Wila hema me contê xwe pê kirin û çiqilê dorê vekir û wan çû. Binê ser çûnê ewê jî xwe do bin lotê ku diyê xwe dane pişt xwe û dostane girin. Sacê herê çûnê hema em çûne hin do vo serê lot û bilind e. Ew çû hin do vo serê hirçê berek rok ho berekê hin de hema ji jor do dane dê. Xwedê ber xwe vêro porkoyek hema mêrê çû mewlê hot. Hema robû qelb bo ser nişî. Wila so du ku diyê do hev vêrê xeniqandin. Ya dîtê rê axirî dirêj nake çîroka xwe. Xwedê her pênc kudiyê tê sox me xeniqandin. Me ew sox. Ma kudiyay bû wê. Îca kur hirçe ku lotekê rûjoro hirçe vê carê bî. Kudiya xwe bir çû lotê, hirç bi lotê ve çû, do nêvî te bi xwe kunê lo do bike. Kudî jî sac her jê rewînî. Kudî çû binê lotê hû jor do verê xwe do sox. Şitî êkî pêhnê lê doy. Ew jî serê ve lotê verê resî tum û tip ber ber sot kevî. Xwedê ew so xeniqo. Hirço me şê zivirî ku çil wêrê ne. Bawer bike, bawer bike ev ne xelof e. Bawer bike ew min diye bi bo la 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 wê de. Min got te dere min kuro ya nifrîn ra me hetiye. Ev nifrîn ra her go îşla nifrînê te bi serê te do biçe. Xwedê her pêç ku diyê tu jî xeniqon di hirço me tunî bû. Ew çû. Tetelê me çûye ser ber rehma Xwedê an ne? Dumayê rençû rehmetî. Rehma Xwedê lê bi dumayê min naw ku çêbû çû. Wila emrê Xwedê hemû pîr bû sere mêr bû hemû emrê wî xelas. Wan bo meraq çû hirça nekuşt. Na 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 na. Wila hemû emrê Xwedê çû. Û mirovekê tu jî hey. Bo me hemû gava bo meraq. Nivîskarê nemir Feqiyê Teyran. Feqiyê Teyran hin hevalê tecrübe jî xwe zanin. Dîroka me de gelek ciheke mezin e digihê Feqiyê Teyran jî mala xwe ya me gulê bû. Kerem ke. Ewî Mala Hisênê Botey yanî ewî ker ji Mala Hisênê Botey vet bû. Mala Hisên alimekî zêde bû. Heta Mala Hisên Pêça Sermandaya Resûlullah ew mewlûde ya wê rê nivîsî. Ev li Kurd bû. Ev mewlûdê wî ya nivîsî ser mezarê Pêxember Eleyhîsselam. Çi beytê te hene ser Feqiyê Teyran? Lê ca tu li wê xwe de mûna. Kerem ke. Xelkê fitir behsê Mela Husên kir ke got wî ew ji alimekî zêde bû. Rojekê hate ser ova Cizîrê, li wê rê ova Cizîrê rawestand. Ya me gulê bû û weye jî. Feqiyê Teyran? Erê. Ova Cizîrê got wem ji gelek ji behsê hê dike. Got babo dengekî we jê tot bihara qîriyê te got kenê got heta dewara ber to bê dewara ji qîriyê ova Cizîrê. Hin hin mişên û qîrî jê tote. Hate ser wê avê emrê Xwedê Teala berê wê girt. Pengavê da dêrgulê, ya me gulê girt. Dîma hêra vê alemê dibêjin, Binê Xweda qedr in, Xwedê Teala zehr da avê gela xwe. Gotê tu bûrê ku min riyan berde. Gotê ez bî kemî ez tu her du dayî. Ez hîngê emrê Xwedê Teala riya te berdem heta tu vî dengî ji xwe kêm bike bi emrê Xwedê. Ew bi Xwedê Teala dot xwe tu dengê wî nîn kewa cizî hema kizizên jî tê deng jê nayê. Hema tê çît. Erê. Ew bi avê Rabbê Alemê yanî avê de kêm kir dengê wê. Av berda av rê ket birê Xwedê ve mirovek hat. Şirof kir şirof jê wergirtû. Birê Xwedê hema tu ser avê. Pîpî belkî heta wê jî ter nebû. Ma were Xwedê gotê mama dê ku min jî pê wê rexê binî. Gotê were pişta min. Hêjî te pişta xwe. Bir heta nîve ku vê binê wengê xwe de wî hoy jî heye. Hûn xwe wê tiştiye ku pê mirovî bizelin, berda, her du bi ovê ketin. Her du bi nav ovê ketin, oxirî darboz bûne ve rexê darboz bûne re herdê darboz bûn. Feqiyê Teyran jî gotê, Ya pîremêrê ji birî heke te ne toqet bî tu nebirî, tu bo çi yê ji xwe mastirê hêdgirî. Haşa got tê kerê hevalê kerekî. Tê min zelî ji berekî, herekî ji ber çardekî. Wextê we gotiye, got Xwedê hebî nebî Mele Huseyne veya. Wilo xovê te destê wî. Got tê feqiyê Silopî. Ez çiya me tu kopî. Ez behrim tu dilopî. Yê ştî te dibênê feqet zerdopî. Pir bixwîne, kêm bizane, qur bise. Kêm bixwîne, pir bizane, gul bise. Here got hêj bixwîne, poş were min ca dê diyar min bike. Gote Mela Husênê got hê tu rast dibêjî. Qebîl kir. Qebîl kir be çawa? Li helal bît bavê jî. Qebîl kir. Wellahî. Eve jî miya jî bû, eve mino gulî bûye ew jî. Wellahî deng li te sax bît. Ez te pîroz dikim. Wellahî hêdî hêdî ez gehiştim moya bernama xwe. Ji ber ku ser da mamê teter bît. Rehma Xwedê lê bît. İnşallah. Eve gelek mal bîra me Xwedê jê razî bît. Ew kî bo me gotibû ka vê meselê bêjin. Xalo rehmet dayê bavê te. Ma gelek mal bîra min. Û ya dî feqîr Teyran bît. Û sallallahu aleyhi ve sellem Hazret Muhammed. Ew ji beytê me got ez gelek keyfxweş bûm bi çend rojî. Wey rehmet dayê bavê te ser çava ser ser. Navê te rehmê inşallah. Xwedê Teala inşallah wan nexweşî û fitne û bela şo me raket inşallah. Amin inşallah. Hûn gelek bi xêr hatin ser çava. Wey rehmet dayê bavê te. Reca ya vêdî jî mesela wî ekoyî gotî benê Kurda ev Tirke jî kira dewlet homê bo dijminê me ev e. Belê rast e. Ez xulam hêdî hêdî ez bernameyê to qisa dûmehê ez pirsyarek her mêvanet xwe kem wekî kem. Ez dibêjim hewa emrek borant nexweşiyê bi xweşî ye. Erê bi Xwedê her du cû me dît. Û hewa emrek borant hemû tiştê di nav de heye. Erê wallah. Ez zarokekê te m, neviyekê te m û ji bo yê nifşên nû tu bo me nesihetekê bibêjî ser jiyana te. Gelek gelek ez jê pirsyar kem bêjine bibine mirovê baş, bibine mirovê qenc. Tu çi nesihetê dê me? Ez hez kem vê pirsyarê ji te bikim. Tu bere xwe dema me xwe Xwedê van sohbeta jî ez gelek dibêjim ku gelek camêr o. Belê vêca zeman tu zanî çi lê hatî. Heke me ew sohbetê biket dê di vê govê gelek. Yanî sada êkê ew ê gêyî dê bêjin kura dê guhê xwe nedenê eskî qofa ne. Estağfurullah. We wana we nabêjin. Heyf û mixabin we dibêjin. Lê we dibêjin. Belê belê. Kura çi çêrekê bibe eskî qofa ne guhê xwe nedin. Estağfurullah. Hindek jî teng guhê xwe didenê. Belê vêca hindî qesa xêrê ye, hindî ya rehmê ye, hindî ya dîn û diyanetê ye hem bo dinyayê hem bo axireta mirovî. Mirov bo camêrekî bê yê pê kir baş ê pê nekirî qet çi ne. Belê rast e. Ez xwe van bi servet ez gelek spasdar im ji bo te. Tu hatî bi wê mêvanê me. Gelek xêr bo te. Bo va beyta, bo va sohbeta ez gelek spasdar im ji bo te. Te em vê malê kirine mêvan ev sohbeta xweş û berkeftî gel me girt Xuda rehmet te bavê te. Hevalê te jê û temaşevanê berkeftî bi servet ez piştî heciyê xwe spasdar ke herî mezin ji bo ew qerbana me hata vê deqeyê em temaşe kirin. Ji ber ku min û hevalê xwe û vê civatê me hemî gelek me'nêt mezin li beytê tu da sohbetê û da bi xwe dêre xistin. Û em bi çendê baş bêjim bawer ke gelek me'nêt mezin hewa şiyanê ji vê sohbetê dêre xistin. Ji bo vê çendê ez gelek spasdar im heciyê min. Min bo beyta bo xwe bikirin, min me'nekê jê dêre xist hindê gelek kêfxweş bû. Ser dilekî xweş em gelek cû jê Wey rehmet day bavê te. Xwedê Teala huzûrê keyfxweşiyê te înşallah. Ser çava ser serê Xwedê Teala me jî bê yek te baş dinyayê jî li axiretê jî înşallah. İnşallah. Vî zulmê zalimê jî ser me raket înşallah. Amin inşallah. Bi xatira navê xwe û pêxemberê xwe huzûrê bide. Wey rehmet day bavê te. Hevalê têjo temaşevanê derkeftî ji ber ku ji me ji gotê Xwedê şewa razî bin hewa heta vê deqeyê em temaşe kirin. Ji ber ku hewa bernameyê hotir hez kêm temaşe bikin ser rûpela me bo YouTube Hakkari Tanıtımê him bibin endamê me me bişopînin him de bernameyê to gele gele dibînin. Wekî wata jiyanê bît wekî dengbêjî bît wek gund û zozanê me bît em tene nas kirin. Hin rûpela me ya ser YouTubeê bît ser Instagramê bît ser sosyal medya hemî ya bît him me bişopînin him de hêj nêzîktir welatê me dê nas bûn. Ji bo vê çendê ez gelek spasdar im ji we. Spasdarê xwe min hemî dane dîvek û hindek şexsiyet hene bo me bo va bername gelek bona harîkar em navê to jî bîne bîra xwe di gelek keyfxweş bin. Ser Axça Lojistik Ferzinde Ferhan Huseyîn gelek bo me bi harîkar ya duyemîn de Paşa Zara Tekstil Remezan Kaya. Ji bo vê gavê hin cilê li ser min de bibînin û yê vê bernameyê pêşî ji bo pêşerojê jî hin hez kem va cila pel girin hin biçine Paşa Zara Tekstil Remezan Kaya dê bi te bi harîkar. Û yê duyê de jî moda ayakkabı Hekîm Qaraman Îsra Halî Qama Îsa Erkaya û di mahiyê de jî Hotel Sîbar Sinan Ümit û Îsa Erkaya bo me gelek gelek wan harîkar em rehmet dayê bavê te jî. Ji heta bernameyekî di hin min ne bi xêr û xweşî re em ê gelek kêfxweş bin. Dem baş. Serçava Wey rehmet dayê bavê te heciyê me. Xwedê xêr jî mezin kin gelek xêr. Wey serçava ser serê me.